İsal Nevroz li Bakurê Kurdistanê û Tevahiya Tirkiyeyê 29 jê bajar bi tevahî 73 navendan tê pîrozkirin ku li gelek navçeyan beriya 21 Adarê Nevroz hat pîrozkirin. Yek ji wan navçeyan jî Bismillah Diyarbekirê bû. Li Bismillê ji ber rewşa hewayê pîrozbahiyê dereng dest pê kir. Lê dîsa jî Bismillyan berê xwedan qada Newrozê û agirê Newrozê bi hev re pêxistin. Welatiyên ku bejdarî pîrozbahiya Newrozê bûn, daxwaza aştî û wekheviyê kirin û peyamên neteweyî dan. Serxwebûnê dixwazim. Em dixwazim welatê me jî bibe welatê xelkê, em jî bibin we xelkê. Em welatê xwe serfiraz bin û amaşîtiyê dixwazim. Am wa kabiyet khas. Am dem bra beş khu şok. Ve Nevroz am piroz kun be avra selameti be khair. O be be qaza be bela. Tabeke gele kut piroz be. Cejnik ser heldane ye, cejnik ne teviye. Amirop kef khashi hatin ve cezne. Gerek am tabeke ve cezne be tavayi. Gele kut rojalata navin am tabeke piroz bekin. Nevroz şaye Nevroz bahare, Nevroz yekitiye, aşitiye, Nevroz vekeviye. Bu şareseri ki vere, bir velate, gene her çarpışı Kürdistan'ı bin yek. Azadi, birati, vekeviye mi tuhazın, barış et tuhazın, o Nevroz piroz ve... De pîrozbahiya ku ji aliyê HDP-ê ve hatiye amade kirin de parlamenterên HDP-yên wek İmam Taşçıer, Dersim Dağ û Garo Paylan jî derketin ser dike û peyamên xwe yên Newrozê dan û paşê li nav welatiyan govend gerandin. Parlamenterê HDP-yê Diyarbekir İmam Taşçıer amade kir ku Newroz qada daxwaza mafê neteweyî ye û bangî kir ku zimanên Kurdî bibe zimanê fermî û mafê perwerdehiya zimanê zikmakî were cîbcîkirin. Îrojî qada Newrozê em mafê xwe heqê xwe bang dikin. Dibêjin 25 milyon Kurd li jîr lê nikarin bi zimanê xwe perwerde bibin. 25 milyon Kurd li jîr nasnema wan nayê naskirin weka fermî. 25 milyon Kurd li jîr şaredarê wan ji wan disînin. Nikarin li ser axa xwe xwe îdare bikin. Em vana bi dengekî gur dibêjin û heva Newroza de heviya zêde tê biya. Yekitiye ki avat be. Yekitiye kurt çeve navra. Ve gel ve kadı herkes heye. Bahar kışı nabı Di dawiya bernameya pîrozbahiya Bismillê de muzîkjen Devrîm Demîr û muzîkjen Cevdet Baxca derketin ser dike û bi stranên xwe tevlî şahiya Newrozê bûn û girseyê jî heta dawiyê govend berneda. Di fînala Newrozên Bakurê Kurdistanê 21 Adarê de li Diyarbekirê were kirin. Mahî Rüksel, Kurdistan 24, Bismillah Diyarbekirê.